Ez Elî L'Ûcê, ez ji gundê Kerbetilî me. Apê min kevin e. Apê min ew berê dikaribê terziyê dirbêsiyê pêşeş mele bûn, giş mele bûn. Mele bûn dikanê axê hebûn, giş dikanê axê de bûn. Hîn jî hinek va dikan sê dikan ji wan hene. Çûkanî em dihatin sefê şişa wan dihatin. Sefê 80 em tê dibûn hosta. Hostayê temam. Cem wî şixulî em heta teqrîben nodî nodî em bû çûn eskeriya Sûrî. Ji eskeriyê vegeriyam me di 94 de me dikan vekir û em şixulîn. Ez gelkî ê ji nav fetrakê şixulîm. Ji ber ku wê çaxê ez Libnanê jî şixulîm, eskeriya min jî Libnanê bû, ez Libnanê şixulîm, ê jina de ez şixulîm. Piştî ê jina ez vegeriyam dirûtina taxima û ê zilama tevdê. Dûr di 97 de di 97 de fikrak li cem me çêbû em di çerm dişixulîn. Teqrîben du sala sê sala em di çerm dişixulîn û va ana jî em hîn jî ca yek ana ê yek dirbêsiyê di çerm de dişixulin em tenê tê dişixulin. Keş me pê tê kar nake. Em çûn li başûr şixulîn û li bakur jî şixulîn. Li bakur gelkî mam. Li Qiziltepe wan em man, em li wir me kar kir û di wir de min tamîra mekîna jî kir. Ez li febrîqakê jî şixulî ji li Farqînê yî. Li wir jî îş kir pirî tiştê pembo didirûtin. Ez li wir jî mam. Li Bêrûdê ez elimî mekîne ê li vir mekîne li vir ê dirûtinê tenê hebûn. Bes li wir mekîne pir hene. Mekînê reşê jêr dibêjin, mekînê ku û kemer bi erebî jêr dibêjin. Evana kiştik ez li wir bi wan dît, wextê ku min li wir îş dikir ez li wir bi ser wan ve bûm, ser tamîra wan ve bûm wana. Ana li vir di vir û dikaribê gişî jî pirê wan heta Qamişlo jî ez diçûm tamîr dikir. Hinek ana Qamişlo elimîne wan. Ma mekînê evanê mezin wan ez tenê wan tamîr dikim. Wana li vir jî hinek mekîne jî hene. Di dirbêsiyê jî ez tenê wan çêdikim. Ê pê devê kîsa didirûn ê aşa wan. Ew jî ez tenê wan çêdikim kes li vir tin neçêke. Bi Xwedê vê wextê ana kar piçkî bi zehmetî dimeşe. Yanî perçeyek ji me re lazim dibin heya ki ji Helebê digihê me hebkî bi zehmetî digihê me. Yanî hinek carna 15 roja di şehnê dimîne, hinek carna 20 roja dimîne, hinek nayên, hinek di şehnê di wenda jî dibin derin. Tiştê tê ji ana pirê qumaş wan tê ji başûr tê di riya ticara tê ev baş e. Mekîne ji Helebê digihên me wela ana kirîn û firotina mekîna jî dikin. Bes hebkî bi zehmetî digihên me û merselek ji mersela dolar e hebkî zehmet li ser xelkê jî kirîna mekîna jî ana vayî keçik nehene ji xwe re elimî çêkin em bixwazin alîkariyê wan nekin mekîne a nih 220 dolar 240 dolar 70 dolar heye bêtir hebkî vana ser wan zehmet e. Êm ana a min giş hazir e temam bûye bes ser yanî hinkî nih derkevin. Blok alîkariyek tiştek bi wan re biba ya baş bû. Ev werşa ki li vir dirbêsiyê ve bi hema yek ez karim bi wan re alîkar bim. Ez qaliba derdixim. Ez karim ser meqesa karibê û tamîra mekîneyê wan jî ez karim kişî bimeşînim. Û bi Xwedê her ez dibêm yanî tu karibê li Kerbetilê ana tune tune belkî 10 15 keçik hene betalin û tevî terzîn jî. Û di vir dirbêsiyê de pir jî hene û mere kare alîkar bi hinkî di jî bielimîne. Tiştê herî dawî ez dixwazim ez dibêjim. Ez dixwazim alîkarî bi van jinanê gil malê bûnê û bûnê terzî kinek bi wan re alîkar bin werşak tiştek vebê û em jî karim bi wan re alîkar bin û ez karim ji wan re alîkariyê pêşkêş bikim.